Temam e? E baş e bi hev re korokê tev bi hev re bêjin, televîzyon zindî dikişînî vê gavê, bila dengê we here Kurdistanê her derê xelkê me. Dê delalê delal. Bilind. Li kolanê bajarê Ewropa li keçe Kurd razatê bê xwedî digeriya. Bi dilgermî ve bê min hat xuya bû li çara serê xwe digeriya. Min got delalî delalî. Gololo bravo em bi ber zilma bayê reş ketin îro welatê xirmetê be derketin li Swîsra re Almanya re Skandinavya her hêlê dinyayê. Hîn weke min bi hezara hene bêkan û sermiyan welatê xurbetê şermeze ketin min got delalî delalî. Dîsa gololo bravo bele heq negotine welatê mirova her şîrintir e. Ger hindikî azadî hebiya birçîbûna welatê me ji têrbûna welatê xelkê pir rûmettir e. Min got rast dibêjî. Min got lê delalê delalê malê bê xwedî bê malê lê tu rast dibêjî. Delalê delalê şîrînê. Ferman miram. Gava xelkê pêsat û ewayê gotin ew kî bû ew kî nebû. Tu yê bêjî hekimê Luqman bû hate ser milê Wez xirabalim yeman Ez bendewarim yeman Ava serê çend û çend salê min temam Min terka welatê xwe kir Welatê xerîbî wez perîşanim dilo. Ji fermane qurban. Serdan serê çiya, berxwedan nava zindan. Serdan serê çiya, berxwedan nava zindan. Dengê xorta xweş tê min, dengê keçên dilovan. Dengê xorta xweş tê min, dengê keçên dilovan. Berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e, berxwedan jiyan e. Rawestan hatî me ye, pêş ve çûn armanca me ye. Rawestan karê me ye, hey pêş ve çûn armanca me ye. Kurdistan hêviya me ye, hey çavê wê li rêça me ye. Kurdistan hêviya me ye, hey çavê wê li rêça me ye. Li serhildan. Berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e, berxwedan jiyan e. Dengê karker karistanê, yê xwendevan ji dibistanê. Dengê karker ji karistanê, yê xwendevan ji dibistanê. Dengê gerîla ji qadê tê, dengê şehîdî goristanê. Dengê pêşmerge ji qadê tê, dengê şehîdî goristan. Dibe serhildan. Jiyan e hey hey berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e, berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e, berxwedan jiyan e, serhildan jiyan e. Na ya. Tu zanî muzîk rast e yanî dewrek wisa yê mirov. Lazim e ji bo xelkê xwe biweste bi rastî, lê hunermend gava diweste xewneke mejî diweste zane. Îca deng jî baş pê re dernakeve. Min gelek heval dîn bi rastî pir westiyane riyê dûr çûne hatine feqîra dengê wan detone dibû dizanî ê min jî hinkî dibe. Serê sibê zû zaniya saet hefta de xwe dan ber deriyê min digot zû em herin. Ya ji wê gavê heta niha de tedî mirov diaxafi û çalakî û diçû tê heta tê muzîk mejî diweste dizane. Yanî mirov dixwaze wisa zindî derkeve sahnê û bandorek muzîkî baş bike. Lê helbet wexta wa tiştana jî wê bibin. Yanî niha rewşek xirab e derbas dibin xelkê me li çar aliyê Kurdistanê. Di rewşek nebaş de yî. Karesat li her hêlê hene. Li hêlekê hikûmeta Îranê kîja Kurdê welatperwer dike digirin bi dar dixin. Rewşek pir xirab heye. Başûrê Kurdistanê pir carî heye nizanin çi bêjin, çi bikin. Li ser wan jî zexta mezin heye. Kurd jî serê hev de tînin, serê Kurda de jî tê. Rojavayê Kurdistanê heyf e. Dayik û bavên me. Mam û xalên me, met û xaltîkên me, zarokên me yên delal bi rastî di vê zivistana sar de jî gelek ji wan henî cî war tune û dewleta Tirk û cîhadîstên bê ûjdan û merhemet yanî nas nakin mervantiyê. Bomba davên li ku derê li Kurda ket hema bila li Kurda bikeve kî dibe bila bibe lê bidin hema lê bidin. Yaw Kurd hinkî bifikirin berfireh berfireh. Televîzyon digir bila dengê me hinkî bela bi biçe biçe ha bila biçe her derê. Xwedê. Televîzyonê Kurda jî car heye yek tê êdê diqehere. Êdê tê ê dibê şivan wek min nekir filan wek min nekir. Yaw şerm em dengê vî miletî ne ne wisa. Ya em ba gelê xwe ne ya Xwedê. Wele ya. Em ê rojekê li ba em ê rojekê li ba PKK bin, rojekê li ba PYD bin, rojê li ba PDK bin, rojekê li ba Yekîtî bin, rojekê li ba Goran bin, rojê li ba Yekîtiya Sûriyê bin. Yanî ku derê xizmetek çêbe me rê xizmeta wan. Ne wisa yê. Ne yanî wisa bila kes xwe ji me aciz nekin. Yanî tiştekî rexnak ew e ku me kir jî em çêya wan dixwazin ha. Baş hinek dizî û hîleyê bike ma tu nebê tu dizi. Yan yek diziyê bike hûn ê nebê hûn tu dizi. Me dibê tu dizi ne wisa? Yaw tu ji diz re dibê tu dizi diz diqeherî çima te ji min gotî diz. Zane? Ya wisa ya birom wijdanpaqiş be. Kurdistan di pêvajokek gelek xirab re derbas dibe. Mêzeke sedsal berê wan li ser Kurdistanê biryar dan kesî ku berpirsyariya Kurda bikira kalîya biketa nava peymana wê wisa nebiya. Tirka ser navê Kurda deng kirin, Ereba deng kirin, Farisa deng kirin, Kroasiyan deng kirin, Japona deng kirin, za kê deng kirin ev wek xwe kirin yanî. Derdê wan çi bû? Ji xwe re erd bigirin, ekonomî destê xwe kin. Ez car heyv tarîxa Îslamê dinêrim. Bila melekên me, şêxên me baş bizane tarîxa bixwînin ya. Ne tenayê Quran xwendine. Mirov tarîxa Herodot dixwîne, mirov felsefa Hegel dixwîne ya Karl Marx dixwîne. Mirov hemû tarîxa dixwîne. Mirov Eflatûn dixwîne, mirov Sokrat dixwîne. Mirov tarîxa Îslamê bi çavekî vekirî dixwîne. Ya Hezretî Elî, Elî. Hezretî Elî stûna Îslamê bû. Yek pismamê pêxember bû. Zavayê wî bû. Li gel mezin bûbû. Pêxember dayik û bav gava rehmetî bûn sêwî ma. Hat mala mamê xwe Ebû Talîb. Mamê wî şand ber berxik û kehrika Hezretî Elî jî. Elî jî şand xwendinê. Elî xwendin zanîbû. Pêxember digot wî dinivisand. Yanî wisa bû. Parêziya pêxember jî kir gelekî. Lê bêûjdaniya însana binêr binêrin. Ji bo îktidarê ji bo îktidarê quwetê serkirdayetî Elî jî kuştin, devê camiyê de him jî kuştin. Zarî wî kuştin, Hesen Husên kuştin, ji ji Haşimiya kes neyiştin. Zane? Ba meselê îktidarê Osmaniya zariyê xwe jî dikuştin. Birayê xwe dikuştin yaw. Yanî va îktidar xirsa îktidarê hey ya wisa pîs e. Sedam Husên malbata xwe kiş bi derda, dawiyê xwe jî bi derda. Çi? Aman ez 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 diktator wisa dibin. Li Tirkiyê jî karin wisa bibin dizane. Eva Tirkiye heke heşê xwe nede serê xwe, heşê xwe nede serê xwe heya derba li Tirkiyê bikeve ekonomiya dinyayê jî dikeve. Îran jî eynî tişt e. Îran jî eynî tişt e ha. Heman tişt e. Yanî ez tê nagirîm ev çima wisa wisa dikin ez tê nagihim. Yaw Tirkiye 30 mîlyon Kurd heye. Stenbol nîvî Kurd e. Hemû qeraxê deryayê ji Îzmirê bigire heta Kuşadasî û Alanya û Antalya û 70% Mêrsînê bûyî Kurd. Çukurova 50% bûyî Kurd. Ya bana nabêjin sibe ya bizim başımıza bela olacaklar. Ya bırak bu Kürt Türk meselesini ya ya kardeş yaşayalım ya bırak bu halka bu yani bizim olduğu gibi eşit bir hak tanıyalım ya. Dil mi istiyor? Kültür. Yani okul mu? Eğitim mi istiyor? Buyurun kardeşim ya. Tamam problem yok ya. Bu devlet hepimizin, devlet hepimizi kucaklasın. Özgürce, kardeşçe, dostça, ne mezheplerde, ne dinlerde, ne inançlarda dolayı kimsenin kimseye baskısı olmasın. Hepimiz insanız. Dünyaya geldik, gideriz de. Ya birlikte de yaşayabiliriz, ayrı da yaşayabiliriz, komşu da olabiliriz. Ya çözelim. Tutturmuş bir Türk ırkçılığı ve bu ırkçılık kendi milletini yüzyıldır ırkçılıkla eğitiyor. O için Türklere Kürt dedin mi aman aman sarsılıyorlar. Böyle sarsılıyorlar. Ne oluyor ya? Allah Allah. Amerika'yı kopya ediyor. Fransızları, İspanyolları kopya ediyorlar. Bütün sanatçıları hep kopya ya. Sadece bizim krolar var ya Kürt kroları. Onlar işte bazen Kürt şarkılarını Türkçe çevirip işte Türk halk müziği de Kürt halk müziğidir yani öyle. Yani Türkiye, Türkler bize bir şey vermemiş. Bir kültür vermemiş. Baskıdan başka, işkenceden başka bir şey vermemiş yani. Onun için yani Kürtlerin bu konuda aydın olması gerekir. Yeter ya. Bu sol siyasi hareketler de genelde Kürttür. Ya ulusal meseleye katılın ya. Yani siz sosyalizme, komünizme, ülke, mülke, özgürlük, özgürlük getiremezsiniz. Boşu boşuna kendinizi yoruyorsunuz. Kürt halkını da parçalıyorsunuz. Katılın be. Sosyalist partidir, komünist partidir, emek partidir, kedek partidir. Neyse. Katılın ya bir ulusal mesele komünizmi, sosyalizmi bilmem dinizmi falan tanımaz. Ulusal mesele haklı bir meseledir. Ne bu sahi? Öyle ya. Mesele netevi mesele ki be hakkı. Me heta kuder ya mistrana bêjin em siyaset bikin biza çi bikin zarur. Valla biza çi bikin ya. Siyaset bikin strana bêjin. Ya and unfortunately ladies and gentlemen can somebody problem here they can't understand Kurdish even Turkish in this country Hmm? Aa, baş. Okey. Kêfa yani. Evet tamam baş. Really? Look at the Switzerland. Switzerland is beautiful country. Is exactly looks like Kurdistan. We have also valley mountains so great. Kurdistan is the old Mesopotamia. You know this civilization started from Kurdistan area. Do you know that? Probably not. The Adam and Eva, the Garden of Eden, is coming from that country. The Noah, new life, is from Kurdistan, you know. But people doesn't know how it's going, really. Just, yeah. And he, they did really in Lausanne about 96, 7 years ago, and then such negotiation with the Turks, some other, which they didn't know anything about Kurdistan. There was no any responsible people also by this commitment. That's why they divided our country now, and we have the whole horrible and terrible situation now, attacking from there, the Turkish egoism, Turkish racism. becoming as really fascism. That's why we need from Switzerland, Swiss people, please try to understand, tell your government and also the United Nations Center is here in Geneva. Ask them, you taking for 50,000 population there, but 50 million Kurds, nothing there. Çi bêjî ya çi bikin? Wergirnîn ez bo em dixwazim yani saetê baştir. Gelek Kurd İngilizce zanin lo de zimana Kurd kes qasî Kurda zimana nizanin zanin. Newsa Farsî zanin, Erebî zanin, Tirkî zanin, İngilîzî zanin ama hemû ziman zanin. Almanî zanin, Fransî hemû zimana zanin maşallah yani Kurd. Na dikanin ji xwe re ji Kurda sefîr û konsolosê pir baş derdikevin yani siyasetmedarê başî kanin derkevin. Lê ji vira em zarokê xwe baş xwendin bidin. Gencê li vir bidin xwendinê, xwendin, xwendin zor girîng e. Têra xwe ê bibe gerîla pêşmerge li Kurdistanê henî yanî zanê yê vira mirov neşîne wira. Yê vir bibêj bixwîne. Tembeliya neke. Te bixwîne. Bila bixwîne. Dayik û bav zaroka di bikeve. Pêşeroja me zarok in. Anha em ê sibê yextiyar bibin biqedin. Baş e. Wê çi bibe? Gerek zarokê me bimeşînin. Ê zarok nizanin bi vê meselê wê çawa bibe? Li Amerîka hinek hev zariyê xwe baş netebizandibû zarok bûbûn Îngilîz. Ha digot hi how are you you welcome hadi bye bye. Tev kultura me nedibû ya. Yani zarokê bi Kurdî jî nizanin bi kultura xwe jî ji bîr dikin têk diçin. Analar babalar ji kerema we ji Tirkî re şildim bildim xurt in. Ya Kurd zarokê Kurdî fêr bikin ya. Walla şerm e ya. Yani kultur di ziman de çêdibe. Kültür dilde oluşuyor. Ya. Wisa dibe yani. Hera çavê we me ya. Çi bêjin wer? O ya welle min stran hen ji bîr kirin bi Xwedê. Ez gelek car nabêjim e. Ê komek Helepçe serê me de çêdibin. Rastî li Helepçê 5-6 hezar kes tev zarok û zêça wisa bû lê li Efrînê jî Efrînê me gelek ji erda xwe wenda kir. Bi 5-6 hezara şehîdê me çêbû ew keçî xortê Kurd delal hêja gelek însanê me perîşan bûn. Li Şengalê wisa bû tê çi bi serê Şengalê anîn yanî ne merhemet û wijdan tune ya. Miletek nizane xwe biparêze bi rastî her tişkan bi serî de werin zane. Em gerek fêr bibin xwe çawa biparêzin bi her awayî xwe biparêzin zor girîng e. He, her kes karê xwe baş bike. Her kes karê xwe baş bike. Ez vê tembûrê dibêjim gerek baş lê bidim. Gerek her roj bixebitim. Ez car hey 6 saeta wisa dixebitim. Zane? Ez tembûr bi ser hev de digirîn careyê. Yani ber wê her kes karê xwe baş bike gerek. Bi kar baş çêkirinê mesele pêş dikevin zane? Weylo weylo Ez ê daketim ji kel û kaşxana Ez ê daketim serê gird û badiyara Ez ê bi ser kela dilê xwe de mijûl dîsa ji xeman û kulan û derda birînim. Ax de weylo lo lo weylo lo lo weylo. Dîsa bombe û baran e, her derê girtî mij û duman e. Dengê dayika tê li ser lorikê wan e, bavim keder xwe davêje ser zarokan e. Lê zarok mane bê nefes bê ruh û bê can e. Ax birîndar wilo wilo. Ne bes e. Ekam Kurd.